Amedê mêvanekî min heye birêz Aydin Altaç ku serokê Partiya Paşarojê li Amedê ye. Birêz Aydin, roj baş, spas û mêvanê Rûdawê ne hûn gelekî bi xêr hatin. Roj baş, spas dikim. Gelekî spas. Em dixwazin nerîna partiya we bizanin li ser gava ku ya herî nû ya ku PKK avêtiye ku hêzên xwe ji Tirkiye vekişandiye. Hûn vê gava ya PKK ji bo vê pêvajoya çareseriyê çawa dinirxînin? Belê, ji Amedê sira û hurmetê xwe birêz dikim. Gelek spas. Bi rastî li Tirkiye nêzî 45 sal ev piskirêk gelekî dalê aborî de alî jiyana gel da dalê aramî de piskirêkê pir mezin dixistiye pêşiya Tirkiye. Divê dema paşê de ku hêzê PKK endamê xwe ji Tirkiye derdixin dervayê Tirkiye, ev ya gelekî biryarekî baş e. Ji bo çi? Ji bo Tirkiye ji buna pêşeroja Tirkiye ji buna alî demokrasiyê ji alî mafê mirovatî de wan bêjin di piskirêka Kurda çareser bibe. Hinkî hêz li Tirkiye digotin hetanî PKK derneyê, PKK neqede, PKK xwe fes neke, ev ya Tirkiye gerek gavekî navêje, hikûmeta Tirkiye gavekî navêje, lê îro piştî ku PKK vê biryarê da şûn da, indê ev ber vê çareseriyê cî girtine, îr jî îro pêva xeberdanekî axaftinekî nikarin bikin. û em bêjin ji ber vê piskirêkê çareser bibe jî hikûmeta Tirkiye indê nikare bêje, yanî PKK li Tirkiye şoreşiyê dike, em bêjin li aloziyê derdixe, şer dike, tişkî wisa jî namîne, ji ber wî ev e gavekî pir baş e. Baş e, wê te'sîra wê li ser pêvajoyê çi be? Yanî dê çi biryar û gavan li pey xwe bîne? Yani ez vîya bêjim, ev ê cîro pêva, ev komîsyona ku li meclisê ava bîne, em bêjin Meclisa Tirkiye, hikûmeta Tirkiye ji buna piskirêka Kurda çi îcab dike, çi gav werin avêtine, cîro pêva ev ê daha bi qewet, daha bi xurt ev ê gava bavêjin, gerekî bavêjin, yani ez wisa bêjim. Ji ber wî jî ev ya ji buna gav avêtina hikûmeta Tirkiye, ev ya piskirêk bû, yani ku PKK Tirkiye'de bû, jîro pêva indî hikûmet jîro pêva ev daha baş dikaribe gava bavêje. Ez wî bêjim, yani. Pêwîst e hûn weke Partiya Paşarojê, weke Gelecek Partî, hûn dibînin çi gavên bilez pêwîst e ku bêne avêtin? Yani ez vîya bêjim, îro li gorî Kanûnê Tirkiye, li gorî makrezagona Tirkiye, hikûmet eger biryarê ku dadgehê Tirkiye dane pêşî wan gava bavêje, mesela bêjin endamê ku hatine ana girtî demêne, em bêjin sivîlin, rêxistinê, komelanan, vana verin berdanê, em bêjin dalî zimanê Kurdî da gavekî were avêtinê, em bêjin nasnameya Kurda da gavekî were avêtinê, evana ê ku bi lez werin çareserkirine vana ne. Ji ber wî jî hikûmet jîro pêva nekeve tereddüdekî, nekeve tirsekî, em bêjin ji ber wî jî Tirkiye, gelê Tirkiye jî ana bi rastî ji buna vê pêvajoyê vê çareseriyê dixwaze rokî zûtir çareser bibe. Yani hikûmet jî wan gava bavêje, yani ev ê en lez evan mirovê ku hatine girtinê, însan hatine girtinê di hefs û zîndana de ne, ê ku bê qanûnî ne, em bêjin ê bîna Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, evana hatine girtinê, evana rokî zûtû werin berdanê, ji buna pêşerojê em bêjin li ser gel jî tesîrekî bide ku ev pêvajo ev çareser bibe.
شخواج دوه گلک کس و چاودیر بحثا آزاد کرنا دمیرتاج دکن دبیجن کو دباد دمک گلکی نیز بریاره که بوی آوایی درکوه هایا وجه هیا گلو تشتکی وصا هیا؟ Yani ez biya bejim ez li Türkiye 3 sale parêzerim jî ez avukatım li Türkiye. Yani ez îro bi rastî berdana Demirtaş girêdaya evê pêvajoyê nîne ez wî jî bêjim. Çimkî li Dadgeha Avrupayê biryar daye û hikûmeta Türkiye jî gerekî li gorî Dadgeha Avrupayê gavekî bavêtana birêz Selahattin Demirtaş gene 4-5 sal berê hatbûna berdanê ne îro heye lê belê muqabîn ana jî girtiye ji ber wî jî êbîne Selahattin Demirtaş jî hene ez wî jî bêjim yani hikûmeta Türkiye rokî zûtir gorî vam dadgehê biryarê ku dadgeha dane gav bavêje li ser tesîra wî evê ser vê pêvajoyê jî pêşerojê çê bibe duê baweriyê de. Kak Aydın, jibili postataya siyasî te gojî tu bixwe parêzerî ev çend salin tu vî karî jî dikî ji bo ku ev pêvajo zêdetir serkeve di aliyê yasayî hiqûqî de divê çi guhertin çê bibin? Kî janî yasa bêne guhertin? Yani ev ya bêjim di makezagonê de guhertin çê bibe evê vê psikolojik daha zû evê çareser bibe. Makezagonê de eğer guhertin çê nebe berabîn pêşerojê de cardinê psikolojik awa ihtimalekî heye ku derê pêşame ji ber wî makezagonê de nasnamaya Kurda zimanê Kurda ême yani em bêjin ê ku em jiyana xwe Tirkiye berdewam dikin em Kurdin em ji bûna devletê em dev ji zimanê xwe berdin ji ber çanda xwe berdin ji ber gelê Kurd çima vê ji bûna îdeolojiya Tirkiye dev ji zimanê xwe berdin evana di makezagonê de werin guhartinê ji pêşeroja me da gelekî ji bûna Tirkiye jî ji bûna rojhata navî jî ez bêjim aşîtikî pir mezin evê ava bibe ji ber wî jî hikûmeta Tirkiye jî di fehma viya de ye ez tiştê ku em dibînin hetanî îro di fehma viya de ye yani ez bawerim viya wê çê bibe ev komisyona ku li Tirkiye meclisê ava bîye jî di nêzik de ez bawerim ji bûna van خصوصا جی هنکی هیوی خوبی نزمانی هست. باشه. لعالیه کدن کاک آیدن اف گاوا کوپک که آویتیه دی باندوره که چاوال سر روج آوای کردستانه بکه بتایبتی لسر هلوستا یا ترکیه الهمبری حسده. Yani ez ya bejim ya İro HSD yani ez ya fikramine o tamamı civini partiye mereci estiğim zaman HSD nehre Türkiye neydi? O embejin HSD gelek gülü Suriye jiyanakı berdevam tike gerek kür mafevan tine zaman jbervi HSD o PKK jevdu cüdaya ne yeke yani dve bavariye dane jbervi ji tekili avantine lebeli ev gav aveti jibuna Türkiye tekili Türkiye o HSD jib peşerojde ez bavarım evi germiki çebike o jibuna hükümetten davanda Suriye o HSD kul hevdu bikin o hevdu şernekin embejin dinava onda aştiki çebe evi bandoraki usajil serveleri lüve heremi çebike evya bejin ku HSD geri Kürt Suriye da Aramiye'danın ev Arami tesiravi evse Türkiye'yi çevre. Çünkü 2004'da da arıvederi Daesh embejin Kobani'ye gava geri Kürt katıl kir Türkiye'yi kir Aramiki pırmazın İro bre Selahattin Demirtaş büyü biryare büyü te zaman atiye ben çapkırın o hafsada ya liberi ev çavcıyız
سروکی پارتیا AK Parti بوده لآمده ev şahsi medani zaman hani biraz Selahattin Demirtaş buna bir yer çebeben daha ahaftene küsa nekin le benim muhabir İro girdiye. Jbervi eğer Aramil Suriye çebe ve Hereme çebe Aramil Türkiye çebe Kürdistan'a Irak'a çebe le Türkiye çebe le İran'a çebe le Türkiye çebe em gerek Kürdü Hereme da ve coğrafyada liküleri de beraber Kijan gel bir kere Tengasiye, bir kere Aloziye, ev ve hereme tamamen bir kere Aloziye. Jbervi Türkiye İro çıkaz Kürda parasını bir kere Kürde ve hereme parasını bir kere Türkiye hem de bir heremede harttı be hem Aburiye'yi peşladıçı hem Arameye'yi peşladıçı. از گلک اسپاسیاتت کم بریز آیدن آلتاش سروک پارتیا پاشاروژی لآمده هر جا آمده تو میوان ما بوی در چاوارا روژا بخیر گلک اسپاس روژا بخیر